Di venavenda biçûk de Komela Tirêjiya asteng daran karê xwe dike ta ku alîkariya kesên asteng dar bike. Lê gorî şert û mercên rêxistina neteweyên yekbûyî. Komela Tirêj dibêje ji sedî heft ji civaka Kobanê asteng darin. Çi di encama şerê li Kobanê qewûmî û yê din jî asteng darin ji Magzayî da. 15 ameliyatan hatta nama mecnun xaşe xora çekil gici hemen hemen serkefti derbas bune. Disa ev kesin ku hewcedariya wan u pivistiya wan be çekirne protest he. Destên sinayî nigên sinayî. Me bi alkariya di navendên hana Bakur, bajarê Urfayê. Me ev kes rêd kirin ur teqêpira ki wana dest û nikçiyet kirin. Endamên vê navendê piraniya xwe bêderav dixebitin û rojane heft demêjmaran kar dikin. Di heftê de sê rojan serdana gundewarê Kobanê dikin ta ku dermankirina fîziyayî ji kesên asteng dar ra pêşkêş bikin. Sibaya sê caran derdikevin alkarî gundan rê înê û rê bazarê arê dişemê em derdikevin xetê xerbî û xetê şerqî û xetê qelbe em rê sê caran derdikevin. Em di qisim darin yek îma alijet fîziyayî ye yek jî lijnê mesihê em derdikevin. Navenda Tirêj alavên dermankirinê yê lê heyîne lê gorî hêjmara nexweşan e û ji bilî dermankirina fîziyayî ev navenda pêwîstiyên nexweşan bicîtînin çi ji derman û çi ji alîkariyên mirovahî. اعاده تاهيل دكن عشان صاغي هون شلل دماغي شلل اطفال شلل وي قصر في القدم بون رهنا انا ضعف نيجي وان رهنا انا بعمر ما زند بن نيجي خاصس دبن ام جون رفي طريقه وين دكن تمارين عندكن بس هبي كون بن حياتي خادر باسكن انا نقونت صور دكن نيجي اطراف صناعيه ام جون ودكن وان ديش ندار بس هبي صوركن بس هونو بينزون بماشن فام جون رهوت كنا تمارين انا هون سبي كون بن بي بماشن Komela Tirêj hate damezrandin di sala 2013 da li Kobanî. Alîkariyên xwe tên ji hin kesên xêrxwaz û li gorî Tirêj ku hejmara kesên astengdara hatine tomarkirî zêdetirî 2600 kes e. Li hemberve hejmara mezin dibe alîkarî ji wan ra werin pêşkêşkirin ta ku bi erkên xwe rabin. Di vê navenda biçûk da Komela Tirêj ya astengdaran hewl dide ta ku nexweşan ji astengiyên wan xelas bike. Lê ev yek rawestiya ye li ser derfet û alîkariyên ji wan re werin pêşkêşkirin. Welat Bekir, Orient News, Kobanî.